Hikûmeta demkî ya opozisyona Sûriyê kiryarên hêzên YPG'ê dijî xelkên sivîl li parêzgeha Hisiçayê şermezar kir û daxwaz ji welatiyan kir bi zuhakirina hemû corên piştgêriyê ji van kiryaran re yên cudabûnê di xê civakê de. Di daxuyaniyekê de ji aliyê hikûmeta demkî ya opozisyona Sûriyê ragihand ku hêzên parastina gel û partiya PYD'ê berpirsin ji tişta ku dibe û tişta ku wê bibe eger dev ji kiryarên xwe nekir. Û serbar kir ku dewleta demokratî û medenî ya ku şoreş bo wê vêket ranabe eger ev kiryar berdewam kirin û karên YPG'ê corek din ji corên terorê ye yên ku qebûl nakin bikeve cihê terora rejîma Beşar el Esed de. Hikûmeta demkî diyar kir ku girêdana van kiryaran bi hinceta şerkirina DAIŞ'ê tu wateya wê ya siyasî yan jî niştîmanî nîne ji bilî ku ew karek binketî ji aliyê reweştî û mirovahî ve. Tê zanîn e ku ev daxuyaniya hikûmeta demkî tê piştî şerê li derdora Hisiçayê derket ku hikûmeta demkî dibêje ku hêzên YPG'ê bi alîkariya hêzên bi ser rejîma Sûriyê ve erdên gundên Hisiçayê dişewitînin û xelkê koç dikin. Her wiha berî çend rojan berdevkê fermî yê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê Salim El Mislit di daxuyaniyeke rojnamevanî de got ku milîşyatên bi ser rejîma Sûriyê ve wek amajeyekê bo hêzên YPG'ê yên bi ser partiya PYD'ê ve gundên Başûrê Qamişlo dişewitînin û van karan şermezar kir û daxwaz ji Encûmena Navdewletî kir ku ji bêdengiya xwe derkeve. Lê endamê Desteya Siyasî di Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê de Selah Derwîş ragihand ku divê berdevkê fermî yê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê Salim El Mislit xwe dûrî fitneyê û derxistina bangên tevlheviyê bike yên ku pişt bi zanyariyên şaş girê dide û dihêlê pêkhatiyên navçeyê ji hevdu bitirsin.